Bi xwendin ji fermendariya giştî ya yekîniyên parastina gel kongerekî çapemenî li navçeya Telhemîsê li dar xist. Berdevkê yekîniyên parastina gel fermendar Rêdûr Xelîl li ser xalên balkêş û giring rawestiya. Ev çar rojên li ser hevdû şerekî pir dijwar diqewime ji aliyê yekîneyên parastina gel YPG ve her wiha piraniya eşîrên gogid herêmê de jiyan dikin eşîrên Ereb û pêkhateyên gogid vê mantiqê de jiyan dikin ew jî bi rengekî aktif di nava vî şerî de ne. Li gel vê yekî jî ji aliyê hêzên tehalûfa navnetewî beşdarbûnek wanî pir aktif ji bo vî şerê hanê heye. Di nava van çend roja de bêguman berxwedaniyekî pir mezin ji aliyê yekîneyên parastina gel YPG û YPJ ve tê meşandin. Rêdûr anî li ser ziman got aniha bajarê Telhemîsê ketiye çembera YPG de. û di demeke nêzik de ew ê karibin got bajarê Telhemîsê bi tevahî paqij bikin. Heta niha em dikarin bêjin rîfê Telhemîs yanî cebha ya şerqî û cebha wê ya şemalî û ya cenûbî bi tamamî niha dibin kontrola hêzên YPG de ye. Ji sê aliya ve em dikarin bêjin bajarê Telhemîsê ketiye çemberê de tenê aliyê wê yê Rojava, aliyê xeta Tilberek û xeta Holê. Ew aliyaya tenê vala maye. Bi rengekî cuda ji kongerê çapemenî fermendariya giştî ya YPJ bi taybet ji bo Orient News rewşa şer bi tevahî şîrove kir. Em arteqîdî giştine serkevîn Telhemîsê niha hevalên me di naam de ne, naama di duê de ne, naama heyar. Wê derê cihê xwe digirin. Îro hinekî êriş xwe hat nekirin. Sê ereba hat xwest xwe nav hevalên me de xwe teqenê. Hevala ji ber xwedî şiyarbûnekî bûn. Ji dûr ve hevala ve erebînê ji xwe de ne teqandin. Ji hêla xwe ve firokên koalîsyona navdewletî bi tundî gundewarê Telhemîsê bombebaran dike. Wisa jî yekîniyên parastina gel bi rengekî aktiv bi pêş ve diçe. Kamera Orient News karî bû dîmenên ji bajarê Telhemîsê re bigire ji gundê naama Didwê ya got dibe eniya şer a pêşî. Cebheya Telhemîsê taybetmendiyek wê heye ku ew bargehek serekeye ji Daişê re û piştî rizgarkirina wê ew ê bi bandor be li ser cebheya Tilbirakê. Em aniha 3 kîlometra dûrî bajarê Telhemîsê ne. Operasyona rizgarkirina Telhemîs û gundewarê wê berdewam e û ji hêla xwe ve yekîniyên parastina gel YPG tekez dike got va her du rojan de ew ê karibe got herêmê bi tevahî paqij bike. Ji gundewarê Telhemîsê bi Orient News. Ekrem Salih.